Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê hevpeyvîna ARKê mijara me jî îro li ser du beşan e, rewşa Rojavayê Kurdistanê her wiha danûstendinê Cinêfê ku tê pêşbînkirin ku di hefteya bê de careke din berdewam bikin. Ji bo vê yekê jî mîvandariya Berêz Fuad Elî ku endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Yekîtî her wiha endamê şanda danûstendinan ji bo Cinêfê. Berêz tu bi xêrê hatî. Xêra Xwedê li we be spas. Destpêkê em ji Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin. Nerîna we li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê di dema niha de, dema girtin û revandinê, her wiha buhabûna kel û pelan, rewşa aboriyê gelekî nexweş e. Hûn vê rewşê çawa dinirxînin yan çawa dibînin? Mixabin yanî bi rastî jî miletê me ketiye rolek gelekî teng û wexta ge em rewşa cografî a Herêma Kurdistana Sûrî em bipîvin bi rewşa Sûriyê li wê dereya şer giran e, tumûbarkirin heye, gelekî zehmetî heye. Tevî vî hawî li gor hatiyê xuyakirin berî deh roya li cem Îtîhad el Ewropî bûn, nisba miletê kurdî penaber bûye bêtir e ji ê ereb. Ev nîşanek gelekî xerab e, gerek herêma me madem ge aram bû û hemî tiştê ge karibî yek tê di jiyana xwe bike di warê çandî de, di warê kel û perê gi bi yek karibe pê jiyana xwe bike heye. Lê mixabin mere vedigere îro ew PYD û siyaseta xweseriya dîmoqratî gi tê meşandin û ne li gor gi xizmeta milet bike. Yanî bi gelek biryarê xwe yî çewt hişt milet xwe dû derkeve. Yanî wek ev qanûna wanî leşkerî, wek a çîroka a gin û wela em ê bikin ziman û zimanê xwendinê. Ev her yek li xwe pirsî gelo ev heya kengî yanî. Ev dexta li milet hat kirin bi rastî bû sebeba bêtir xelk derkevin derve. Bê guman dorpêçkirinek DAIŞ'î heye, ev heya nayê çîkirin yanî lê nayê jibîrkirin yanî veya lê ne sedem giş ji ber êrîşa DAIŞ. Wek em dizanin yanî DAIŞ nehat Cizîrê Efrînê hat Kobaniyê lê nikarîbû xwe bigihîne Cizîrê û Efrînê herêma Kurdî we milet ne ji ber vî warî koçber bû. Fe ev qewanînê çewt û îdara yekalî xwe tenê dibînin, kesî din nabînin bû sedema gelek penaberiya miletê me û heta anha yanî rol nedane Encûmena Niştimanî Kurdî karibe alîkar bi wan re di xidmeta milet de. Tu bêje nebêje Herêma Kurdistana Sûrî dorpêç bûye ji başûr de DAIŞ'ê ji bakur de Tirk in. Her du hêl jî danûstendinê nakin. Fe nehiştin em deriyay jî vekin. Yanî gelek daxt em di riya îtîlafê re me kir ke em karibin deriyê aborî vekin. Bêguman Tirka got em bi PYD re nakin. Lê ge ev deriyana di riya îtîlafê re bin û di riya ENKS'ê re bin em ê bihêlin bê vebe. Û me ji wan re got jî me hûn got yanî bera em û we di vî warî de ji bo xatirê milet bes hûn karibin em di vî warî de bi hevdûr xebatê bikin. Nehat qebûlkirin. Me di Rûdaw jî got du nemûne jî bi mer çêbûn yanî. Ew nimûne çi ne ser vê yekê? Meselen di Kobaniyê de dextek mezin hat kirin li Tirka gin û divê derî vebe. Tirka got em nikarin derî vekin heger îtîlaf ew enkesê li derî be em ê alîkariyê bikin. Me ji PYD re got, PYD me got sed gavî 200 gavî wê de bisekinin em ê karibin dîsa jî em û we em ê li wê de bela bikin dîsa jî em ê teslîmî we bikin got em vêya nakin. Nimûna din yanî Elman. Ên çima ev yek qebûl nekirin? Di riya we de û ji bo we qebûl nekirin yan jî? Belê ev ev eqliya na eqliya hizbîtiya teng e nû ne ji bo Tirkî nû em. Desthilatdar in, em parastinê dikin, me xweseriya dîmoqratî çêkiriye, divê di riya xweseriya dîmoqratî re be. Divê hûn tune bin yanî. Nemûneyek din yanî Elmanî hatin cem me got em dixwazin ava bikin Kobaniyê û me gelek wek dibê jê re xesisandî ji avakirina Kobaniyê di warê kahreba de, di warê avê de, di warê medresa de, bingehê warê bingehî de em ê ava bikin. Lê em dixwazin di riya we re be. Me ji wan re got di riya me tenê re gelekî zehmet e. PYD li wê herêmê ew ê desthilatê. Em nikarin bi tena xwe di vî warî de bikin, lê îmkanî heye ku em wan bi rengekî hevbeş bikin ku gelekî baş e. Rabû komîtek ji Elmaniya çû ê di vî warî de profesor in, çûn dîtin, Encûmena Niştimanî Kurdî dîtin li Urfayê û PYD jî dîtin, her du hêl jî dîtin. Bê belkî li Sirûcê li hev du rûniştin, bi debit ya li Urfayê ya li Sirûcê yê. Her du hêl jî dîtin. Encûmenê got em amade ne û tu problem li cem me tune ye, em bi hevdû re wela bajarê xwe ava bikin. Lê dîsa mixabin PYD kir kelem û ew avakirin ji dest me çû yanî. Û Elmanya eşkerî digot, digot divê em Kobaniyê rakin wek berê yanî. Bi mehna melayînê dolarata. Ew ê û Kobaniyê bihata avakirin di riya wan jî. Ev hala kesatiya hizbî û mejiyê teng bi rastî tu xizmetê nake. Ji ber vê yekê jî yanî warê miletê me hinekî tê ve çûye û gelekî şermeza bûye û gelek rêxistinê mafê mirova hene amade ne destê xwe bavên miletê me lê kelemek mezin li pêşiya me heye. Ew jî wek vê kelemê ken û milet xistiye zindanekê, ya hûn ê baweriyê min bînin, ya di riya min re be, ya ez qebûl nakim. Û ew jî zanin îro qebûl nabin. Ew jî zanin di vî warî de îro qebûl nabin, nayên qebûlkirin û gelek ewamilê siyasî hene di vî warî de nayên qebûlkirin yanî. Fe hêviya me bû ge ew em di vî warî de karibin bi hevdû re kar bikin. Lê mixabin ji dêvla ge bi mejûkî firil bê binerin û bi çavekî mezin li vê meselê binerin û xebata en kesê gitkê û dixwaze alîkariyê milet re bike, tên a eksî wê dibêjin dibê ev Tengaya li ser me tê siyasî yên sedem en kesê ne di cem hêzê dewlî nahêlin em ciyê xwe bibînin û ev şaşiyek e. Ji ber vê yekê dest pê dikin îja dextekê li en kesê dikin û hûn dizanin yanî gelek anha xortê en kesê di zindanê wan de ne û li Efrînê û qiyadîkî Partî Demokratî Kurdistan yanî wek merovekê Ebdirehman Abo ez wî ji kevn dinas dikim. Rokê ji riya serê xwe ji rejîmê re netewandî vî zilamî îro ev sê car cara siya wî digirin dixin zindanê û bi tuhma inoveya xiyanetê dike piştî wê wê herin lawî wî bivin leşkeriyê. Çawa ev kesê ge xayîn bi miletê xwe re û xayîn bi welatê xwe re tu derê îja malayî bi zorê tê layî biv leşkeriyê. Ev tu carî çênebû. Yekî weke hevalê me Enwer Naso endamê komîta siyasî sê cara Ketî zindanê nîzamê û rokê serê xwe netewandiye û skenciyek gelekî zehmet pê re çêbûye yanî yekî wek Enwer nabe têkeve zindanê ê gi dibêjin em hatine herêmek kurdî çêkin. Fe bi rastî jî gi tu vê muqarenê tu dike mere li ser disekine. Fe em bi hêvî ne hinek lêvegerek siyasî ji wan re divê û lêborînek divê ji en kesê jî û ji milet re divê li xwe vegerin. Hêviya vê yekê ji wan dike ku lêborînê ji milet bixwazin ya ji en kesê xwest. Di baweriya min de ez wek kes heta îro ez ne bêhêvî me. Yanî mefrûd e wek tê xwestin eqilmendê wan hinekî li xwe bifikirin. Ne di riya en kesê re be yanî heta ev canibê qebûlkirina dewlî ne di riya en kesê re be nayê qebûlkirin. Yanî wexta ku peymana Dihokê, Hewlêrê a yekemîn. Ku 2012 de berdewam bûbaya, îro em ê wek hêza kurdî, wek rêxistina kurdî, wek tevgera kurdî em ê û em ê îro bi yek dengî me rê danûstendin bi rikberiya erebî re kiriba, me rê bi rikberiya dewlî re kiriba, me yê nepirsiya êg wê çaxê em qebûl nekirana, me yê gota êg şirîkê me qebûl neke bera me jî qebûl neke. Lê wexta ku tê vî karî bi mer dike, rê li ber me digire û skenciyayî çêdike û ne kêmasiyê xwe yê siyasî jî gişî dixin sukura me dibe ENKSê sedem. Baş e, PYD dijatiya ENKSê dike yan jî dijatiya miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê dike? Nerînat. Bê guman dijatiya rêxistina siyasî dike. PYD li gor nerîna me tu carî şeraketî nekiriye û nizan bike û nikar bike. Ji ber vê yekê dixwaze ê şirîkê wê be divê wek wê bifikire. Yanî nefsa wî mejiyê Be'th ge dixwaze ew robo êdî jî stêrk li dora wê bin û di siyaseta xwe de jî divê giş wek wê bifikirin. Tu bala xwe bidê aniha çêkirine Menzumetil Mujtema Demokratî tev deme tu bala xwe bidê nefsa mufredatê wan e, nefsa zimanê wan ê siyasî ye, nefsa xîtaba wan ê siyasî ye. Ew kesê çûne bi wan re kiribin tiştekî xwe bi xwe re nebirine. Çûne cem wan wek nerînê wan î siyasî, wek baweriyê wan î siyasî dike. Ev en kesê vî tiştî tu carî li xwe qebûl nake yanî. Ew îro em karin bêjin miletê me kiriye weke rehîne destê xwe de, bi devê tivingê. Em xweş zanin milet ne bi wan re ye. Lê sîlah destê wan de ye, şarih jî bi en kesê re ye. Û ketine bi vê şeklî problemek mezin. Ji ber vê yekê dextê li en kesê dikin, dextê li en kesê dikin, dextê li en kesê dikin, kewadirê wê digirin, berra wan didin, rê nahêlin derkevin û ferd dikin îdara xwe. Ino îdara me divê hûn baweriyê pê bînin. Baş e em ê baweriyê bi vê îdarê bînin, tu problem tune ye. Lê wexta ev îdare bingehekî wê yê qanûnî distûrî hebe, te ev îdare bi kê qebûlkirin daye? Ne bi rejîmê, ne bi hêzek dewlî li kêleka te disekine. Ev xortê di bin siya te de derin şehada bekelorya distînin, çûn camîa Helebê zêdeyî 5000 xort we şehada da wan a bekelorya. Çûn camîa Helebê raştin wê şehadê avêtin. Avêtin, paşê ew însan derket, ma xwendevanê me wek feqê berê, yanî tu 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 bê şehade yî. Xwendevanê rast ê, fêr bûyî ser xwendinê rast ê, lê bê şehade yî. Di bin navê ino wela em siyaset el emr el waqe. Siyaset el emr el waqe ne wilo yî. Yanî rewşa Kurdistanê tên muqarene dikin Kurdistana Iraqê bi rewşa xwe bi rastî ev gilkî cuda yê. Yanî wexta ku Kurdistana Iraqê ji sala hefteyî de hikûmdatî hat avakirin, herêmek hebû, baweriyek distûrî hebû, ziman hebû, xwendin hebû bi zimanê kurdî û ew şehadatana mu'terif bûn di distûra Iraqê, li cem Iraqê û cem cîhanê jî. Û di wexta 91 de hîmaya dewlî ye çêbû û Saddam xwe kişand, ma mesûliya dewlî Ge ev jiyana rojane a xelkê bimeşê. We bi talî tiştek nehat guhertin, nav hat guhertin, ji hukm zatî bû federalî, lê canibê qanûnî û distûrî ma wek berê baweriyek bû. Ê we tune yê. Nemûna we şiklê a Qubris de yê. Divê em xweşik li ser bisekinin. Qubrisa Tirkî ji 74 a de ku em siyaset el emr el waqe û herêmek qet kirin ji Qubris. Yek Dewlet di cîhanê de bawerî bi wan nanî. Rewşa wan gelekî xerab bû. Rê li ber wan nema ille tirka ew kirin wek muwatinê tirkî ji bo ku dîkumentê wan, cewazê wan, xwendina wan ji bo pêş dikeve. Baş ê ême çi dewlet karê vê bawerî anî yê em bêjin xorta ev van zaroka ev şehade stend ew ê herin li vê dewleta din xwendina xwe yî bilind temam bikin. Ev giş bû sedema xelk koçer koçber bive ye. Miletê Sûrî hûn dizanin miletekî baş ji xwendinê hez dike. Li cem me jin û mêr, keç û law ferq tune ye, hîç ferq tune ye. Bi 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 50,000 keç û xortê me dixwendin di camîata de. Fe di ber vê yekê de û ev giş hat herifandin. Ew malbata dibîne zarokê wî li ber çavê wî ge kesek baweriyê vê şehadê nîne. Di du du zarokê xwe ge her cîkî xwendinê bike. Ew li ber vana nasekinin. Ev wexta ge îro karibin. Me ji wan jî got, karibe îro ji rejîmê îtîrafekê destûrî bîne bê ev xweseriya dîmuqratî di warê bingehî de û her tiştê wê li cem me ciyê baweriyê û ciyê îtîrafê yê rûya din em ê îtîraf bikin û em ê teleba xwe jî ji wan re biqedimîn. Lê hûn îdarak wehmî dikin. Tu derê mehkema nîzam, ew derin mehkema nîzam karê xwe dimeşînin. Ez çûme Sûrî. Berêz em ê vegerin ser vê yekê, em ê navberekê bistînin, careke din li te vedigerin. Temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanên xwe Berêz Fuad Elîko. Berêz beriya navberê jî me behsa wê yekê dikir astengiyên PYD'ê ji karê siyasî li Rojavayê Kurdistanê ji astengiyên li pêşiya aboriya xelkê, xelkên sivîl. Gelo PYD yanî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ji we tirsi ku hûn şûna wan bigirin wekû ENKS'ê yan jî sedem çi ye yanî vê yekê dike? Dixwazim bêjim yanî di dîrokê de diktator kî ne? Diktator ew kesê baweriya milet bi wan nayê, baweriya wan bi wan nayê gi milet bi wan re yê, zanin gi derî vekin di warê Dîmoqratiyê de ew ê tiştekî wan tune be. PYD yek ji wan rêxistinê rengê dîktatoriyetê dimeşîne, bi mentiqê qewetê dixwaze xelkê bitewîne, ne qeweta mentiq. Mefrûd e heger ji xwe bawer baya, ev dextaya giş nekiraya û bihişta in kesê karê xwe bike. Wek me got heger. Dibêje wer bawerî bi îdarê bîn, xem nake, bera ew berî gişî hinek baweriyê bi wê îdarê bînin, dewletek hebe baweriyê bi wê îdarê bîne, hek ne rejîm bi bera dewletek hebe îro dewlet ne piştgêriya wan dikin di warê leşkerî de, gelo çir wê baweriyê nînin, wê çaxê merê zanîbaya in û bû sultak emr el waqe û divê em danûstendinê bikin, tecawubê bikin. Di baweriya min de ev kar gijêr ne lazim bû, ne kantonat û ne wîzarat û ne çî. Herêmek. Hatî rizgarkirin bi xwîna şehîda, xwîna wan xortana, berxwedanek di ber DAIŞ dike li ciyê pîroziyê yê. Ev herêm çi jêr lazim e? Warê alîkariya milet lazim e. Wek dibê komîtek alîkariyê hebe, lijnak xedemî hebe, komîtek îxase hebe û yek jî a berxwedanê a emnî û parastina wî welatî. Zêdeyî vî hawî giş tu mane jêr tune ye. Wê yekî bikin. Serok wezîrê îtîsalata û ew derê telebê diqedimî rejîmê re heta ke reqemekê ji xwe re bîne. Ev tersî hevdû yê çê nabe tu tu sultak di hundirê sultakê de. Ew ê yekê her ruxsa belediyê tê her belediya rejîmê tê ruxsê derxê ji bo xaniyê xwe 100,000 dikelife heya îja tu ava bik tê her ruxsê ji wan bistîn tê 100,000 î jî bid wan. Ev bû îja deriyekî Bi rastî îja zehmetiyekê li milet dikin. Di baweriya min de ji dêvla bar li serê milet sibik bikin li milet di vê tengayê de bar giran dikin. Ez dibêjim yanî eger rêk tenê heye eger ew hêza YPG'ê ew a hêvî li ser tê girêdan ew a xwe bi kuştin dide û berxwedanê dike Hek karibe li xwe binere wek hêzek netewî, xwe ji canibê rêxistinê siyasî bide alîkî û xwe bibîne hêzek netewî û bişîne dû birayê xwe pêşmergê roj û bê werin em tev di berxwedana parastina miletê xwe bikin û ya rêxistinê siyasî ji xwe re li hevdû bikin hûn jî li milet miqate bin. Heger ev gav bihata kirin Bi rastî ew ê gaveke pîroz baya, wê rehetiyek jî ji milet re çêbiba û rêxistinê siyasî jî her yek wê sînorê xwe nas kiriba û me yê jî bi çavekî mezin li wê hêzê nerîbaya. Lê gelo karin vê gavê bavên ya na? Pirs di wir de ye. Heta îro mixabin. Me dengê xwe jî gihandî wan, nikarin vê gavê Baş e. bavêjin. Berêz berê em werin ser danûstandinên Cinêfê. Ofîsa Encûmenê li Tirkiyê li Stenbolê, bêguman tu jî li wê de dimînî. Karê we li wê de çi ye? Yanî çi karî dikin yan jî çi Di kar heye? baweriya min de ew ofîs xwe dibîne wek li welat e. Yanî lê miqatebûnekê li wan penêberê xwe yî wê de radike, bi çalakiyê xwe yî siyasî radibe, bi ê civakî dadibe, bîranîna kesê Baş xwe e, yê ew kem te behsa radibe. penaberan kirin. Alîkariya penaberan çawa ye? Belê, yanî me berî ez zanim berî deh 15 riya yanî teban ne ew tenê hene, komîte xêrî jî hene wek Acan, wek Soz heye. Ew jî alîkar in bi encûmenê re, karîbûn di riya rêxistinê sivîl re gelek sellê wek dibê xîzaî anîbana û me li penaberê xwe yê wê dera ya me bela kir û em dibînin vaya gavek di rêk di rast de yî û encûmen ev kiriye proje ji xwe rû dayî ber çavê xwe ge karibe tê di bimeşe. Ji bi xeyrî vî hawî jî têkiliyê siyasî dike bi hêzê erebî. li wê dera Ew alîkarî tenê û li Tirkiyê belav dikin yan nikarin derbasî hin deran bikin? Na, em li Stenbolê belav dikin. Anha jî komîtek me yê wek li Entabê hatiye avakirin, nuh dest pê kiriye, hêvî mezin li ser tê girêdan. Ji bo welat xelk dixwazin bên alîkariyê bi welat bikin bes PYD rê nadigen bibin. Eger PYD bi me re Ev derfet daba em û wan bivana hevbeş di wan alîkariya me yê gelek kar Dema me kiriba. kurt em ê werin ser mijara Cinêfê gotin heye di heyama heftiya bê de guftûgoyên Cinêfê careke din dest pê bikin. Na, tu biryarê teybet di dîroka wê di tetbîta dîrokê de tune yî yanî di dema wê de tu Û nehatin agahdarkirin wek şanda kurdî. Na, heta îro ne şanda kurdî ne şanda erebî tiştê heye anha çê dibe li Cinêfê Du komîtê pisporî wek dibê teqenî rûdinên li Cinêfê û dan û stendinê dikin ser guhertina siyasî di hundirê Sûrî de û çawa. Komît ji rejîmê û ji opozisyonê yan? Belê, komît ne bi hev dûr rûdinên, yanî em û Yekîtiya Netewî û rejîm û Yekîtiya Netewî û ev berdewam dike, ev şixulê 15 riya dest pê kiriye berdewam e. Lê ji bo Ew komît wek reşikê danûstendinê ava dikin, wek miswedata amade dikin berî herin, lê heta îro tu biryar nehatî û eger Rûsya û Amerîka negihên nerînek hevbeş ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî, Ez ne bawer im Baş e, em li ser vê xalê em li ser vê xalê rawestin. Girêdana topbarankirina tund ji li ser erdê wekû Rûsya li Helebê topbaran dike. Her wiha Amerîka piştgiriya Hêzên Sûriya Demokrat dike ji bo ku ew jî bi pêş bihere. Wekû muwazenat li ser erdê çêdibe. Girêdana vê yekê bi Cunêfê heye gelo? Muadele bê guhertin yan jî? Ez di wê baweriyê de me tiştine hene di nabêna Rûsya û Tirka di Amerîka de ew tiştana veşirtîne. Ji bo vî karê dijê DAIŞ ya dijê hinek hêzê tundira wek Cebhet El Nesra û hinekî din heye di nabêna wan de lêxistin çêbibe. Lê Di her tiştî de ne wek ne ne bi hevdû re alîkar in. Tiştine hene bi hevdû re in, tiştine jî ne bi hevdû re ne. Meselen Amerîka nedixwest Rûsya bi vê lêxistinê li bajarê Helebê xe. Lê Rûsya lêxist. Yanî ev mesailana. Yanî girêdan heye, mebest girêdan heye bi vê yekê, tewazunat û. Ez ji te re dibêm hayê wan ji hevdû heye, em nikarin bêjin Ew qonax heya kengî ye ew girêdan di çi warî de. Lê guftûgo heye heta Yekîtiya Ewropa pê nizane bê digihên di ku de digihên hevdû di ku de ji hevdû dûr dikevin. Ev paş perdê dimaye roja gi bigihên hevdû Ew ê mufawedat jî dest pê Şanda bikin. Kurdî wê wek xwe bimîne bi endamê xwe yan zêdetir ê bibe? Şanda Kurdî heta anha tiştê çêbûye destaya bilindî guftûgoyê biryarek stendiye. Ew biryar ew ê hinekî şanda guftûgoyê fire bikin. Komîtak hatiye avakirin danûstendinê dike. Ew danûstendin sê sê kes ji şanda kurd ji kurda dane ber çavê xwe, Partiya Pêşverû dane ber çavê xwe Baş e ne di ew encûmenê dîtin. de yî partî? Belê belê. Ne ne di encûmen. Encûmen tu guhertine wê tê çênebe. Partiya Pêşverû dayî ber çavê xwe navê Cemal Şêxbaqî navê wan ew ê wî jî bibînin Partî Demokratî Sûriyê û Rabîta Kurdê Serbixwe Baş ev îtîlafê ev yek dayî ber çavê xwe? Na, mişter got destaya bilindî Riyadê biryar stendiye. Û a Rabîta Kurdê Serbixwe a ge Ebdulezîz Temo berî demekê li Orfa çêkir. Ev di hatine ew ê bên dîtin û hinek hatine dîtin û hinekî dî jî ew ê bên dîtin. Li kêleka din hinek ji ê Qahîrê jî ew ê bên dîtin wek Cemal Silêman, wek Cîhad Meqdisî, wek Menna, Doktor Heythem Menna, wek Qedrî Cemîl jî ê Mosko ew ê bê dîtin û Renda Qesîs. Hûn ê tiştekî nuh pêşkêş bikin wek Ev di vir de ew ê bixwazin şanda guftûgoyê piçekî fire bibe bi vana. Lê çi biryar bê stendin heta niha em nizanin. Piştî bên dîtin Ew ê şanda Hûn ê razî bin li ser hatina pêşverû bi tena xwe yan jî ji dervê Di baweriya me de tu probleme wê li cem me tune be. Partiya Pêşverû li cem me cihê qedr û hurmetê yê. Partiya Pêşverû wê xwe ji enkesê dûr xistiye. Lê em nabînin em wan dûrî hevdûne di vî warî de û kar dibe û ma û dîtine jî gi vegerin hundirê enkesê. Partiya Pêşverû partiyeke Ciyê giraniyê yê pêwist e ge vegerî ciyê xwe, wê xwe şaş kirî, divê ew şaşiya xwe vegere. Hûn ê hinek tiştekî nû ji pêşkêş bikin wekû Kurd? Na, yanî tu tiştekî nû. Projeyê we yê berê ye? Tu tiştekî nû tune ye. Belgenameya di navbera Îtilafê de belê pêş. Ez dixwazim tiştekî bêjim, ev danûstendina çê dibe ji bo pirsgirêkirina çareserkirina Sûriyê. Ji bo guhertinek siyasî nû di hundirê Sûrî çêbibe, ji bo Sûriyek nû ava bibe. Pirsgirêka Kurdî jî di hundirê wê Sûriya nû de ye. Heger me teban dîkomendek me wek rikberiyê me dayî rejîmê, dayî dîmistora in û divê baweriyek distûrî bi hebûna miletê Kurd Sûrî dibe wek netew û divê Sûrî dewletek netewa be, ne dewletek ereba tenê be. Ev wek dîkomend Me dayiyê yê. Di tiştê ge anha bê, heger em bigihên wê qonaxa dawiya guftûgoyê, ew ê kongerekî netewî hemî miletê Sûriyê wê tê de be. Di wî kongirî de wê komîtak derkeve ji bo distûra nû deyne. Di wê dera de divê mafê miletê Kurd tethbît bibe di wê distûrê de. Tiştê di nabêna me û wan de cûda ye. Em dixwazin Sûriyek federal be, ew dibînin Lamerkeziyek îdarî be, hinekî lamerkeziyek fire be yanî em dibînin waya dibîni dewle la dewle merkezî ye. Wexta dewle ma merkezî ye ew ê dîsa diktatorê bên avakirin. Yanî tu bala xwe bide Alîgirê federaliyê bêtir tu bala xwe bide xerîta erebî heft cumhuriyatê erebî ne, Tûnis, Lîbya, Mesir îla axirihî her heft cumhuriyat dest pê kirin bi demokratiyetê piştî du sala çûn Bûn diktatorînî herî qirêj. Ji ber vê yekê metirsiya me heye piştî vê şehîda û piştî vê tabê û ev guft û herifandina Sûrî em vegerin dîsa diktatoriyê. Alîgirê ev pirsa min alîgirê federaliyê di nava Îtilafê çêbûne nav kutleyê. Bê guman hene, bê guman di nav rikberiya Sûrî de ew alîgir hene lê heta anha ew dengana kêm in. Ew dengana kêm in. Lê ez dibêjim ew ê gişê bigihên bê wê baweriyê ge ne Sûriyek federal be, Sûriya ew ê yek nemîne. Gelekî spas dema me gelekî kurt dema me nema. Gelekî spas berêz Fuad Elî ku endamê şanda danûstandina ji bo Cinêfê her wiha endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Yekîtî got tu îro mêvan bû me re. Gelekî spas. Gelek spas. Ez jî gelek spasiya we dikim û qenatê we dikim. Gelekî spas. Welê temaşevanên hêja. Spas bo ji ku heta niha jî we li me temaşe kir. Her şad bin. Wê.